به حزر ولاتین هریما کوبانی خۆپیشاندانێک لە دژی کریارên artêşa Tirkiyeyê li dar xistin û gullebarana gundewarên Kobanî û girê spî şermezar kirin. Xwepêşandêran tekezî li ser mafê xwe di jiyanê de bi rêya hilkirina sloganan kirin. Baş şerîkûnha Tirkiyê ser me da topbarana dike ma çî xwel cemê em tiştekî kesî naxwazin çî kel cem heye ne ên ber ceman heye ne ên wan cem heye besîro çira tu gundê me gundê Kobanî çarînî kopayê topbaran dike eger ku tu devleteke misilman bî em jî misilmanin di zarokê me kalê me ixtiyarê me didî ber top û tivan di babane sebem çi ye çî tel cem heye. Xwepêşandêran ji qada jina azad meşa xwe dest pê kirin ta qada şehîd Egîd di navçeya bajêr da. Li gor Komîteya Amedkar ji dengê Amerîka re diyar kirin got armanca wan ji xwepêşandanê nameyekê ji raya giştî ya cîhanî re rêkin ta got bala wan berbikiryarên Tirkiye ve bikişînin. Herwiha xwepêşandêran bangewazî li hevpeymana navdewletî kirin got rê li pîşiya êrişên Tirkiyeyê bigirin. ندين بشدة امرخنيل بيدنگيا نافنتوي دكن درخي كومكوجيين تركي دكي ديجي سيفيلان لسر سينوري هرما كوباني هرمكا باراستيا و ترور تيدا تنيا تێزانین got di çend rojên borî da namze piştî civîna çaralî li Îstanbolê artêşa Tirkiyeyê gelek dever li herêma Firatê topebaran kir. Di encam da cangorî û qurbanî jî hebûn. êrişên Tirkiye li ser sînorê Kobanî û girê spî dibin cihê nerazîbûnê li cem xelkê herêmê û ji bo şermezarkirinê îro bi hezaran xelkên Kobanî derketin qadan ta got nerazîbûna xwe nîşan bidin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Kobanê.